Mêvanekî min heye bêguman, mêvaneke ku belkî cara yekê ye li Amedê beşdarî Newrozê dibe. Ez ê ji wî bi xwe jî bipirsim. Berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê Birêz Dilşad Şehab niha li gel min e. Tu bi xêr hatî birêz. Xêr hatî Amedê. Gelek spas. Cara yekê ye. Belê. Cara yekê tê Amedê Newrozê. Tu bi xêr hatî, ser sera ser çavar hatî. Te çil gel xwe aniye ji Başûrê Kurdistanê, ji Serokatiya Herêma Kurdistanê bo vê Newrozê? Berî her tişt Newroz li we pîroz bît, li gelê me pîroz bît li her derekê hey, li gelê bi rûmetê Amedê pîroz bît. Newroza Amedê taybetiyeka hey, dilê hemî Kurda da li her cihekê bin. Em bi nûneratiya cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ewro ew şerefe bo me çêbûye ku em gel xwişk û birayê xwe li Amedê, pîrozbayiyê Tevlêrê yê Akrê, yê Silêmaniyê, yê Dihokê, yê her kesekê li Herêma Kurdistanê, yê Serokatiya Herêma Kurdistanê bo gel û xweştiviyê xwe, bo hevalê xwe, bo dost û bira û xwişkê xwe yê xweştivî li Amedê û li her cihekê dire, her direkê dinyayê binîn. We peyameke taybet ji Serokê Herêmê aniye? Ji bilî pîrozbayiyê, ji bilî qedirzanîna ev ê amadebûna hindeya mezin, ji bilî gihandina Silav û rêzê cenabê Serokê Herêma Kurdistanê, Newroza îsal taybetmendiyek heye ku di wextekî de derbas dibe pêvejoya aştiyê pêngavê di baş avêtîne. Cenabê Serokê Herêma Kurdistanê wekî her dem dûpata wê çendê dike ku Herêma Kurdistanê bi gelek bi giringî ve Berê xwe didete proseya aştiyê û birêveçûna pêvajoya aştiyê. We tekîda hindê dikin ku Herêma Kurdistanê amade ye her tiştek bikevît ser milê me em bikeyn bo serêxistina evê prosê. Û destxweşî û rêz û silav û teqdîr hene bo her kesekî ku rolekê îcabî gêraye berevpêşçûna evê prosê de. Û bi taybetî dewleta Tirkiyê bi şiklekê taybetîş Serokkomar Rêzdar Recep Tayyîp Erdogan peyam û pîrozbayî û bayexeka mezin bo peyam û pêngava bi cureta Berêz Ocalan ku kilîla dergehekê bi zehmet vekiriye. Ev rêke rêkeka bi zehmet e, rêkeka giring e, rêkeka pir buha ye. Rêka pêkvejiyanê ye, rêka aştiyê ye. Piştî ku tecrûbe di evê menteqê îsbat kirê ku hîç kêşeyek bi şer û bi xwînriştinê û bi rondikê dayika û bêbabbûna zaroka çareser nabe, tenê rêka dirist ew e ku rêka aştiyê bête pîrozkirin, ji ber hindê cenabê Serokê Herêma Kurdistanê dûpat ket ku ew hazir in. Her çi şiklekê ku mumkîn bibît, harîkar bin bo serêxistina proseya aştiyê. Ev e peyama me ye, peyama Serokatiya Herêma Kurdistanê ye, peyama her kesekî ye li Herêma Kurdistanê. Gelek bi giringî ve berê xwe didene proseya aştiyê û hîvî dikin ku destpêka Newrozê, destpêka sala nû ya Kurdî bibîte destpêka proseyekê aştî û pêkvejiyanê li deverê hemiyê û bi taybetî li Tirkiyê. We peyameke nivîskî jî bi xwe re aniye, hûn ê bixwînin li vir li ser stêcê? Belê, hatiye daxwazkirin ji aliyê ev ê amadekariya programê kirê, em çaverê ne ve. Belê, peyama Serok Barzanî jî heye ez bawer dikim. Belê. Ew jî wê wê were xwendin ew jî. Belê, bêguman, belê. Belê. Bi awayekî giştî li vir hûn çawa hatin pêşwazîkirin? Ji ber ku demeke dirêj bû, qutbûnek jî hebû. Me ji bilî bo min cara êkê ye, bes min pirsyara hevalê xwe jî kirin. Proseya aştiyê rengvedan ser her tiştekî heye. Ser teamulkirina her kesekî heye, ser axiftinê heye, ser rûniştinê heye. Em gelek gelek spasiya amadekarê di evê munasebetê dikeyn. Pêşwaziyeka germ ya birayane ya dostane me îhsas nekiriye. Par sal em pişikdar bûyn Newroza Akrê de. Ev sal em ê li Amedê ne. Me çi ciyawaziyek, çi ferqek hest pê nekir. Me çawa şiûra me çi bû ku em li Herêma Kurdistanê Newrozê dikein, me heman şiûra heye ku em li Amedê wê Newrozê dikin. Bernameyekî we, hevdîtinên we piştî Newrozê wê hebin li gel aliyên siyasî, dem Partî, aliyên din? Me şevê dî derfet hebû digel pêşwazîkirinê, me hindek rûniştin digel eva hevala kirin û me bîr û rayê xwe vegorîn. Axiftina me, tekîda me ev bûye ku ev rêke rêkeka zehmet e, rêkeka pir asteng e. Divêt sebir hebît, divêt tehemul hebît. Meznayî bo her kesekî ye ku pitir sebrê bikêşe û pitir tehemulê bike û pitir zehmetê bibîne. Çunku aştî û pêkvejiyan û rizgarbûna gelê me gel êk û bi xweşî û pêkvejiyan gel gelê di wê navçeyê hindê dînî tiştekê pirbuha ye. Şayesteyê hindê ye ku qurbanî bûbête dan, zehmet bûbête kêşan û me îhsas kir ku ev biraderê ku ev karê mezin radibin gelek cidî ne û pêngavê zor başê tavêjtê û umêdeka mezin a çêbûy em hîvî dikeyn. Ne bi tenê hîvî wekî daxwaziyek, belkî ku çi jî ji destê me bêt em ê bikeyn bo hindê ku ev umêda mezin a ku ser ta serî dinyayê ev ê prosê heye û Herêma Kurdistanê û rolê cenabê Serok Barzanî û rolê cenabê Serokê Herêma Kurdistanê û aliyê û saziyê yê civakî û yê fermî yê Herêma Kurdistanê dê rolekê piştevan bît. Her wekû çawa di qonaxê di borî jî de rolekê harîkar û piştevan bûye bo serêxistina aştiyê, jiyana me, jiyana siyasî ya me îsbat kiriye ku bi tenê aştî û pêkvejiyan dê şêt xweşiyê bo gelê di mentiqê înît û em dê şên gelêk wekû bira bijîn. Kek Dilşad pirseke din. Tiştekî konkrêt ku Herêma Kurdistanê di vê pêvajoya aştî û çareseriyê dike bi taybetî Serokê Herêma Kurdistanê heye gelo? Bi xwe hatina wefdê Îmralî bo Herêma Kurdistanê û dîdarê wan digel desthilatdarê herêmê û bi taybetî digel cenabê Serok Barzanî û digel cenabê Serokê Herêma Kurdistanê ew e bi xwe amajeyekê giring e. Ku aliyên peywendîdar bi proseya aştiyê hem dewletê em spasiya wan dikin ku ew delîve çêkiriye û Herêma Kurdistanê tê de bişêt, cenabê Serokê Herêma Kurdistanê bişêt ku rolekê karîger tê de bibînî. Ev bi xwe niyeteka zor a baş e. Wextê ku dewlet û û wefdê Îmralî her du alî muttefiq bin ser hindê ku bên, Eva şehnekê daxiliyê Tirkiye. Bes gel hindê de. Çunke rolê Herêma Kurdistanê eva şehdeyiyek e ku rolê Herêma Kurdistanê rolekê aştiya xazane ye, rolekê karîger e bo hindê ku aştî li menteqê berqerar bibît. Evê hatinê û ew întizara ku li mer hey barekê giran ê xistiye ser milê Herêma Kurdistanê û bêguman bê hîç şikek Bi hemî tuanayê xwe, bi hemî şiyanê xwe Herêma Kurdistanê dê milê xwe dete ber û bi umêdeka mezin ve dê pêngava havêt bo serêxistina evê prosê. Gelekî spas. Zor zor spas ku tu mêvanê me bûyî. Spas bo hingû Newroza hingû ji pîroz bî. A we jî pîroz bê. Û her sal bi xweşî. Zor zor spas birêz Dilşad Şehab berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê li gel me bû li Newroza Amedê.